Hesenî Sultana. Ya, ya, ya. İ Sultana, İ Sultana ya. Ay Azize Mala Babe Mno Babe Kalbi Rahmana Ya Pire Kalandara Ay Lemnaye Ay Lemnaye Lal Şiyabor Divan Yabor Ya Ya Merge Yabor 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 Ya Brindare Merano Sultan Şiha Dilhamu Derday Dermana Ya Dermana Şeyh Hasani Fakira Ya Ya İ Fakira İ Fakira Ay Azize Mala Babe Mno Babe Kalbe Mira Ya Mire Kalandara Hay Lemnaye Hay Lemnaye Lal Şiyabor Divan Yabor Merge Yabor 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 Ya Brindare Merano Sultan Şiha Dilhamu Derdai Khabira Ya Pîrê min û şêxê min, em hatin min çavê serê xwe jî Gurcistanê ziyaret dît, gelek jî keyfxweş im. Hûn jî Serhedê ne, warê kal û bavan nefî bûne hatine vira. Ez dixwazim ewil hûn ez we nas dikim, cemaeta me ya Êzdiya jî we nas dike, lê bila cemaeta me ya dinê jî we nas bike. Pîrê min pîrdî ma pêşiyê wî ya ji ku hatine vira, bavo kîjan malbatê ne? Hûn ser çava hatine, xêr û silamet, em zaf şan e dîtina we vir. Em Êzdiyê Gurcistanê, Êzdiyê Ermenistanê hemû ji aliyê Serhedê hatine. Em dibêjin Êzdîxana Serhedê, navê wî welatî. Gelek ciyê cuda cuda hatine û çend cara hatine, çend pêla hatine. Kal bavê me, ê mala me ji Wanê hatine, ji gundê Haceliyê ser Nehya Ava Reş digot Qerasu li wê derê bûn. Gundê Haceliyê de malê me bûne û qebîla Bûtka, Reşka vî gundî de diman. Em tevî wan hatin sala 1915 me koç kir ji wê derê derketin tevî bêjim êla em ji êla Cangîr Axa ne, êla Xetîb Axa, serweriya wî em derbasî pêşê Bazîdê bûne. Aliyê Giyadînê, Hacî Xalta, Reme Quliyê wan gunda mane. Û pey re pey sala 17 re em ji wê derê jî derketin ber bi Kafkasyayê hatin. Hindek Ermenistanê man, hindek jî derbasî Gurcistanê bûn, hatine Tilbîsê. Şêxê min, hûn kîjan malbatê têne û pêşiyê we ji ku hatine? Xêr û ser çav hatine, zê me jî çap pêrî me got, em ji Serhedî ne hemû. Em hinekî berî wan hatin, em salê 1820 heta 26 hatine êla Axbaranê, hatine Ermenistanê û Reman û paşê hêdî hêdî kîjan hatine, nîvî hatine Gurcistanê, nîvî û derê man. Ya vê paşaxtiyê ya paşî Sovyet Tirkiyê, Rûsyê tê wan derê çûn Ewropayê çûne. Îsa em Serhedî ne. Pîrê min ev qubbe we kîngê dest pê kir, çêkir, bi çi avayî dest pê kir, hê jî pêdivî alîkariyê heye meriv bêtir bedew bike, hûn muzexaneyê jî çêdikin. Hûn derbara dîroka ziyaretê de dikarin agahiyê bidin me? Gerekî bê gotinê ku wextê kal bavê me hatine vira. Vira man pêşê sala salê Împeratoriya Rûsyayê bûn. Gelek yanî Êzdî gelek min got çend pêla hatine ne. Pêlek tevî Kok Axa mala wan kurê Kok Axa Emer Axa bû. Kîjan demê hatine baba? 1836 bû nêzîkî van sala ewana hatine Axbaranê û bêjim hindek ji wan hatine Tilbîsê jî li vir jî dixebitîn, diçûn, dihatin. Gerekî bê gotinê ku pêşiya ku ew derbasî vir bana jî alê Kafkasya bûne, bavê Kok Axa, Çoban Axa elaqetê wî ew ê ra padşê Gurcistanê ra Êreqliyê Duda ra hebû. Ew çend mehan hatibû vir jî cem wî mabû. Paşê vegeriyabû. Lê êdî wextê derbas bûn rev çêbû. Paşê şerê Zerîf Xatûnê wextê şerê Zerîf Xatûnê Êzdîxane şikest. Rabûn derbasî Axbaranê bûne wan. Xêncî vê yekê jî hema wan sala 1830 êla Hesen Axa ji aliyê Bazîdê koç dike derbasî Rûsya dibe wî çaxê Rûsya bû û ser erdê Surmeliyê dimîne. Surmelî niha Îdirê yanî nehiya Îdirê re dibêjin. Wan de re dimîne. Û pey sala 1877 re wextê şerê Tirkiya û Osmaniya û Rûsya çêbû, Qers dikeve destê Rûsya de. Êzdiyê Sîpkî ji aliyê Entabê, Entaba Serhedê koç dikin, derbasî Qersê dibin. 40 sala li wir dimînin. Û xilazî 1915 ji Wanê dertên serkariya êla Cangîr Axa, serkariya Cangîr Axa êla wî derbas dibe tê vira parek Ermenistanê dimîne, parek jî tê Gurcistanê. Gurcistanê pêşiya danîna qayde qanûnê Sovyetê ra wextê Împeratoriya Rûsyayê hildiweşe, Gurcistan, Ermenistan dibin dewletên serbixwe, serxwebûna xwe radigihînin û wî çaxî Êzdiyê bajarê Tilbîsê, em dibêjin Tilbîs jê re, Êzdiyê bajarê Tilbîsê organîzasyona xwe, komeleke xwe çêdikin, navê wê haye Civata Êzdiyaya Netewî. Navê wê êsa dat. Kîjan salê ye? 1919. Temam ba. Sala 1919 bajarê Tilbîsê cara ewil dîroka Êzdiya temamiya dinyayê de komelek bi resmî Wezareta Edaletê de qeydkirî li vir tê avakirinê. Navê wê Civata Êzdiyaya Netewî ye. Bi rûsî dibêjin Nationalny Sovet Yezidov. Hema wisa wisa jî nivîsiye. Protokol hene heta na jî dokument mane. Paşê Sovyet tê çêkirinê. Gurcistan, Ermenistan dikevine nava Yekîtiya Sovyetê de û ew pirsên miletiyê li gorî siyaseta wî çaxî tê guhartin. Wextê Sovyetê êdî ew komelê miletiyê çênedibûn, nedihatine çêkirinê û heta Sovyet jî hebûn zanin dewleteke ateîst bû. Pirsa dîn nedibû. Yanî ew dêr û mizgeft tiştê hebûne yê xelqê hinek hiştibûn, hinek jî hatibûn xirabkirinê lê dîn bêjim nehatibû qedexekirinê temamî. Yanî zemanê Sovyetê jî gere bêjin ne yek ne wek hev e. Salê bîstî tiştek e, salê 30 tiştek e, salê 50 tiştek e, salê şê yanî guhartin zav ketê da û dîn tiştekî îsa bû, tiştekî şexsî bû mala xwe da û yan jî te rê û resmê xwe, adetê xwe dikaribû xayikî. Kes tiştek nedigote te. Îzin tune bû ev ê rêbertê rêbertiya dînî dikin tevî pirsê civakî û pirsên dewletê bin. Û helbet wê îzin tune bûya cîkî êzdiya dînî bihata avakirinê. Paşî hilweşandina Sovyetê guhardin kete nava dewletê de jî halê civakî, siyasî û aborî xirab bû. Gelek êzdî ji vir derketin çûn û gelek jî ketine bin bandora. Mîsyonerên dînê cuda cuda me dît hewcebûneke mezin heye cîkî êzdiya hebe, cîkî dînî de hinda nebin. Çimkî êzdî ne tenê dîn e. Êzdî etno dîn e. Hem etnîk e hem dîn e. Heger dîn hinda dibe etnîk jî hinda dibe. Heger etnîk hinda dibe dîn jî pê re diçe. Yanî isa hev aliya ye ku tu nikarî ji hev cuda bikî. Lema xayikirina dînê êzdiya xayikirina miletê êzdî ye û xayikirina ziman e jî. Çimkî zimanê dînê me êzdîkî ye. Rast e alî ilmî de tê gotinê kurmancî. Gelek car gazinder me tê kirinê êzdiya dibêjin hûn çima dibêjin zimanê me êzdîkî ye yan çi ye. Ez problemê nabînim bêjî êzdîkî yan kurmancî. Gerek aciz nebin ji êzdiya. Çimkî ew li gorî nasnama xwe vê yekê dibêjin. Heger bêjî kurmancî jî gere acizbûn tune be çimkî her du jî zimanek e. Lê wek min mesele anî Flamanê Belçîka û Holanda zimanê wan yek e lê Flaman dibêjin Flamanî zimanê xwe re, Holandî dibêjin Holanda jî dibêje Holandî ye. Esa jî Sêrb, Korvat û Bosniya zimanê wan yek e lê her yek navekî lê dike. Basa xeberê ez dibêjim. Serî ew e şer or tune be, çê nebe erê. Hev fehm bikin û qedrê nasnama hev bigirin. Ew muhîm e. Îja êzdî behsa xeberê ber bi wextê me dît ketine xeteriyeke mezin da tirseke mezin e ber bi helandinê diçe û em nikarin dînê xwe saxayî kin çimkî em sist in em hindik in. Fikir hebû ku ziyaretek, qubek û merkezeke kulturî tevî wê bê avakirinê. Gelek sal derbas bûn mecal çênebû çimkî rastî gere bê gotinê rewşenbîrê me wî çaxî fikra dînî cem wan tune bû. Ewan wextê Sovyetê me dîn wek kultura xwe didîtin. Valaya ruhî çêbibû û me dît wek gur bikeve nava pêz de isa Dînê berpirsiyarê dînê din ketine nav êzdiya de serê wan tevlî hev dikirin, wan re dixwandin û ber bi xwe ve kişandin. Her yekî her dînekî her bêjim baweriyekê aliyê xwe de kişand. Sed heyf lê isa bû. Îja problema me tev wan mileta tune, bêjim problema me tev gurca tune, tev ermeniya tune. Problema me tev wan êzdiyê kîjan ji dînê xwe diguhêzin, ev dibin bela ser êzdiya. Yek besa xeberê diçe dibe rêberê wan ne yan dibe keşîş, ew dijminatiya êzdiya dike. Berê heger welatê kal bava de êzdîk diçû dibû bisilman dibû, ew pêşê ew dijminatiya êzdiya, ewî dijminatiya êzdiya dikir. Ev ê kurdê eslî bisilman bûn, Wan şerê me nedikir ça evê êzdiyê du napêr weldigeriya dibû bisilman, ew hê tûj bû û ew xerabtir bû. Xelq tanî, dijmin tanîn ser êzdiya de talanê wan dibirin, dikuştin, ew dikirin. Îja niha li vir hatiye guhastin, li vir yê dibine xirîstiyan ewana dijminatiya êzdiya dikin û êzdîtiye, êzdîtiye reş dikin, propagandayê dikin. Îja me dît ew wê ber bi wê here. Em ji dînê xwe dixwazin xwe bikin, baweriya xwe xwe. Dînê me ne tenê dîn dînê me ye. Nasnama me ye jî, kultura me ye jî, tarîxa me ye jî, dîroka me ye jî, kal bavê me ye. Îja me bêjim gelek camêr hebûne ew fikir serê wan de çêbûn. Dixwastin çêkin, dest pê dikirin, pêk nedihat. Çend cara hewldan hebû, dicehdandin wekî çêbe. Lê çênedibû. Îja sala 2000 deha me dest pê kir me got em kom eweke civateke dînî ava bikin. Berê jî me terîqtî û karê ruhanî û kulturî dikir lê me got lazim e wek saziyek çêbe. Ne hesab serê xwe şêx şêxtiyê bike pîr pîrtiyê bike. Berê esa bû. Me got heger nebe sazî, nebe înstîtûsyon, êzdîtî yanî dînê me, baweriya me, kultura me wê hinda be. Îja 2011 me saziya dînî ava kir bi navê Civata Ruhaniya Êzdiyan li Gurcistanê. Bi resmî hate qeydkirinê dewletê de û gerekî bê gotinê ku 2009 jî Hikûmeta Gurcistanê erd parçeke erdî nêzîkî 1700 metrê çargoşe. dabû bona avakirina merkezeke kulturî û dînî lê pêk nedihat çend sala. Wextê me ewa saziya dînî ava kir, êdî ev erd wextê dabûne Yektiya Êzdiyê Gurcistanê. Yektiya Êzdiyê Gurcistanê jî got em ê tesmîlî vê civata dînî bikin, bila ew bi rêva bibin û ew bikaribin ava kin. Rastî jî angorî taqeta xwe milet alîkariya camêra her kesekî xêr kir. Hebûn merivê êsa jî ne êzdî bûn jî xêr kirine bona avakirina vî cî. Çimkî em dibêjin heger tu kesekî dibînî xêrekê jê re digihînî nepirse tu ji kî dînî. Û heger te xêrek dabî û avê de berdabî bal Xwedê hinda nabî. Çimkî xêr ew e, dibê weger destê rastê xêrê dikî, kere destê çepê nizanbe wekî xêr hatiye kirinê. Ev e, yanê xêr vî cûreyê tu xêrê dikî û bona dîn û rihaniyê tesmîl dikî wextê ziyaretê çêdikî ne. Asa çêbû ev ziyareta sala 2015 vekirina wê bû. Ziyareta Siltan Êzîde û Merkeza Kulturî. Ewa Quba Sultan Êzî de sala 2015 hatiye vekirinê çêkirinê de û ça gotin êdî bi serkariya bû bi komekdariya Êzdiya hatiye avakirinê. Bira nexşê me ne yanî sîmbola Êzdiyê ye. Eva nîşana teyrê tawus e yanî nîşana tawusî melek e. Eva dara herherê ye yan dara jiyanê ye. Eva kursiya heft mileketa ye. Bira di ferqe ye. Yanî berat in, beratê lalişê ne. Ew kasa kaniya spî ye, ji lalişê anîne. Ew kevreyî sêbiya ye, ew ji xadim in. Ew Turkê wan e. Mira nîşana Xidir Leyla ji Xidir Nebî ye. Xidir Leyla ji Xidir Nebî hûn ça zanin mirazbexş e. Û kê tê vira ber wî Xidir Nebî Xidir Leyla mirazê xwe dixwazin yanî ev vedikin girê vedikin girê didin du sê cara dîsa Mirazê xwe dixwazin û dîsa girê didin. Dê mirazê we jî bike. Tavsî Melek jî Xadî Xidir Newî Xidir Eylaz mirazê we bike. Eva ser navê wana têne vê xistinê çira. Min eva nîşangeha Şêşims e. Şêşims û Şemsanî ye. Bira ya Melek jî Xisin û Erdanî ye. Bîberî ya Şêx Ûbekir û Qatanî ye. Bira Xatûna Pexra ye û Xefûrê Riya ye. Melkê Mîra ye. Yanê vira jî dixwazin mirazê xwe dixwazin tên vedikin. Ewa Şerfedîn e, Şerfedîn Dînê Êzî ye. Ewa jî Sultan Êzî de min we re got. Qubbe ser navê Sultan Êzîd e. Eva jî dergeh e, dergê Quba Sultan Êzîd e. Tiştê hûn li vira dibînin ew nîşanê kevn in temam. Berê ser dîwarê Lalişê hebûn. Ji paşê hûn dizanin Laliş gelek cara hatiye şewitandin, xerabkirin, hilweşandin dîwarê wê û gelek ciya ew nîşan nemane. Me bi nexş û şiklê Badger, Layard çêkiribûn, ew ê Ewropî hatibûne Lalişê dîtibûn, bi destê xwe nexşê wê çêkiribûn. Me ji wê derê hilda ber girt û me li vir çêkir da hinda nebe. Me got bila hinda nebe, bila li vir hema vira bimîne. Heva nîşanê hanê hûn dibînin ev dest kef e, nîşana keremê ye, kerema padişahê dinê axiretê ye, em dijin kefa destê Êzîd e, kefa Şîxadî ye. Ev nîşanên rojê ne temam sembol dînê me de roj em dijin şems nûra Xwedê ye. Û Xwedê nûr ela nûr e, nûra ser nûra ye. Ev jî xelek in, yanî hemû tişt hev ve girêdayî ye dinyayê de. Wekaz Gopal nîşanê extiyariyê ye, nîşanê aqilmendiyê ye, nîşanê derwêşiyê ye. Ev jî nobedar e, nobedarê malê yan ocaxê yan ziyaretê ye. Mar jî nîşana şêxmend e, him jî kulturê kevn de nîşana hikmetê ye, aqilbendiyê ye û nîşana emr û mirinê ye, jiyan û mirinê ye hev re, him jî nîşana wê ye ku nobedariyê dike. Ev kulturê kevn de esa dibêjin. Lê dînê me de em dibêjin şirova êzdiya divê mehrê şêxmend e esa tê gotinê. Ev jî bêjim tim ev ê gulover nîşanê rojê ne. Ew stêrka şeşgoşe nîşana parastinê ye, yê xweyîkirinê ye. Yanî te hefsa te ji beladê dike, te xweyî dike ne. Û du sêgoşe nav hev de du tiştên miqabilî hev in. Bêjim erd û ezman, nêr û mê, dinya ruhî û dinya madî, ev dinya û dinya axiretê temam hev ve girêdayî ne bê hev nabin. Ev jî temam wekaz in, bêjim kilît kilîtê ilm in, kilîtê zanebûnê ne. Erê hûn tiştekî dibînin piranî ji wan nîşan û remzê kevn in. Ev balte ye. Balte meriv dikare xêrê jî pê bike, şer jî bike, qenciyê jî bikî û xerabiyê jî pê bikî. Yanî her tiştek tiştên dinyayî emr ve girêdayî ev in li vir. Ya Sultana, Ya Sultana, Sultan Sultanê, hey mêrana, Ya Sultana, Ya Sultana, Sultan Sultanê, Hey mêrana me yarek divêt pê bizanî pirse halê wî heyranî ya sultane ya sultane sultan sultanê hey mêrana pirse halê wî heyranî xizanayî wî sultanî ya sultane. Ya sultane sultan sultanê hey mêrane merek dibêt ke hikiyatê şêr û xudanê. Heyat qatê ya sultane ya sultane sultan sultanê hey mêrane şêro xudanê heyat qatê sultan ji dar bû vê kinyatê ya sultane ya sultane sultan sultanê Hey mêrane meka Sultanê Zîd Şamê bi rê bû Sura Sultanê Zîd Wa li pê bû ya Sultane ya Sultane Sultan Sultanê Hey mêrane Sura Sultanê Zîd Wa li pê bû ew ço berê wê Hey Besrê bû ya Sultane ya Sultane Sultan Sultanê Hey mêrane. Xudanê keremê cêşê digeliyê lalişê me di halê sunetê Rehmel dê û bavê hadir û gudê ra mal mezelê em tê de em kêm şîxay tewe şîxa dê vê malê ava bikin.